Diseri da li ser navî fermandariya giştî ya Qesedê û Şervanên wê ez ê tevayî mîvanan û beşdaran silav dikim û bi rastî îro ji bo Kobanê kombûna we ji bo me cê rûmetê ye û em nirxekî mezin didin ekî. Li ser berxwedana Kobanê de 10 sal derbas bûn. Lê heta roja îro hîn giringiya xwe bandora xwe dewam dike. Giringiya Kobanê ew e ku cara yekem di şerê dijî Daişê da duwa salên ku têda yani dewlet têk diçûn artêşên dewletê Rojhilata Navî li hember Daeş berxwe nedan. Grupek ji genç û xortan şervanên azadî li Kobanê ji Daeş re gotin tu nikanî pêş te herî em heta dawê berxwe bidin êdî tu nikanî pêş bikevî û ev berxwedana wana dengvedana xwe li tevayî de cîhanê belav kir gelek hemû kesên ku li dijî terorê li dengê xwe li Kobanê kirin yek piştgiriya îsanên azad li çi dewletên Rojhilata Navî dibin îsanên azad çi ji Ewropa dibin çi dewlet koalîsyona Rewletewî bê ew ne jî hatin alîkarê ve ciwana kirin ew ji keç û xwartên ku li Kobanê berxwe dan û di encama wê de Daeş hate sekinandin û pişra pêvajoya paşxistina Daeş dest pê kir. Daeş vî şerî de hêzekî xwe mezin wenda kir lewaz bû û pêşer li gelek cihê dîtir paş ket. Me di vî şerî de ev şerê ku nêzîkî 5 mehan bajarê Kobanê tene de meşand û pêrê gundewarê wê herêmê de dewam kir. 1200 kes 1200 şervan me şehîd dan hezaran birîndar hebûn. Ve münasebetê ez tevayî şehîdan bi bîr tînim. Dîsa di şerê Kobanê de bi hezaran dostên me ji tevlî vî şerî bûn em wana jî alîkarê ku wan kirî piştgiriya wan kirî ku em wana jî spas dikin. Îro careke dî li ser Kobanê şer heye li tevayî Sûriyê şer hatê rawestandin li derdorê Kobanê şer dewam dike. Îro dîsa li derdorê Kobanê berxwedanekî mezin genç û xortê Kobanê û em şervanên hêza me didin meşandin ev meheke êrişan têk dibin. Di vê demê careke dîtir çawa berî vê 10 salan piştgirekî nav netewî ji bo Kobanê gerek bû îro careke dîn piştgirekî vî rengî pêwîst e dîsa divê her kes dengê xwe bilind bike. Ev şerê ku li derdorê Kobanê tê kirin ji bo ku warê rawestandin dîsa gerek pertek daha xortir werin ziman û gerekse her kes bêje êdî bes e gerek li derdorê Kobanê şer were rawestandin. Îro wekî min dizanin pêvajiyeke nû dîrokî li Sûriyê dest pê kirî. Rejima Esed ava ku 50 salî bîtir yani Sûriyê birêva dibir bi şewazekî dîktatorî û bi şewazê herî sert îro ewa têk çû. Îro pêvajiyekî nû heye. Em wekî Hêza Sûriya Demokratîk dîsa nûnerên tevayî pêk hatên Bakurê Rojhilatê Sûriyê bi Erebê wê bi Kurdî wê em amade ne ku careke dîn çawa ku me di dijî Daeş berxwedanekî mezin pêk anî şerekî mezin kir wirde me tecrübekî mezin girt û wê derkê de yani pêşketinekî mezin me dava kirin. Îro dîsa em careke dîn amade ne ku em bi ser wî esasî ser wî bingehî tevlî ve pêvajiya ne li Sûriyê bibin ji bona avakirina Sûriyekî ne merkezî Sûriyekî ku têda hemî reng hebin Sûriyekî ku têda demokrasî têda aramî were jiyan kirin û tevayî pêkhatiyên Sûriyê dibin edaletekî mezin da dibin di hundirê aramiyekê de bi hev re jiyan bikin. Spas ji bo we.